Şevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rûmetdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro ye li ser sedsaliya Lozanê û asoyên çareseriyê. Wekî ku tê de zanîn di 24 meha Tîrbihê sala 1923 li bajarê Lozanê li welatê Swîsrayê hevpeymanek di navbera dewleta Tirk û dewletên hevbend ên ku di Şerê Cîhanê Yekem de bi ser ketin, Brîtanya, Îtalya û Fransa û welatine din hevpeyman hat lidarxistin. Ji xwe wekî ku tê te zanîn bandora wê peymanê ew hevpeymana Lozanê bandoreke nearînî pir bû li ser gelê Kurd û li ser kêşeya Kurdî. Her wisa jî guharînên jeopolîtîkî paşê Ew lihevkirina Lozanê çêbûne. Bo naskirina ew serdemên ew sedemên yekser bo lidarxistina peymana Lozanê û ew sedemên neyekser jî ji bo danasîna ew bandora neerênî li ser pirsgirêk û kêşeya Kurdî. Bo ew guharîn naskirina ew guharînên ku hatin çêbûn piştî Hepeymana Lozanê û naskirina gelo ta kîja radeyê. Gelê Kurd amadeya piştî sedsaliya Lozanê dikarê guharînekê di siyaseta cîhanî de bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî û hew jî hin guharîne dîtir di aliyê polîtîkî de li ser herêmê û kewdanên ku nû hatin çêbûn. Di çarçoveya vê mijarê de û bi bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Salan Mistefa Raghêner. Mamosta tu bi xêr hatî. Zor spas, silav û rêz ji bo te jî mamoste Gulal, ji bo hemû temaşevanê kanala Rojava TV û hemû karmendê wê. Spas. Her wisa mamosta Sîpan Xelef parêzer. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Ser çavê min spas dikim tu sax be. Belê mamosta Saran wekî ku ji xwe pêşhatina xelekê de jî ma got hepeymana Lozanê. Ew hepeymana di navbera dewleta Tirk û ew dewletên serkeftî dewletên hevbend ku di şerê cîhanê yekem de bi ser ketin hevpeymanek hat çêkirin. Bo naskirina ew sedemên yekser ku ev peyman Bû sedema ku ev peyman hate lidarxistin. Dikarin bêjin ew sedemê yekser çi bû? Mamoste, dewleta Osmanî, Sultana Osmanî hatibû rûxandin piştî cenga yekem ji cîhanê. Şerê wê wê peymanê li ser imze kirin, peymana Hidna Modorosê ki hemû tiştî ji destê xwe derxist. Di vir de Kemal Atatürk vegeriya paş vekeşiya ji nivre re di nava dewleta Tirkî de çareserîk neh bike ki dewleta Tirkî ji nivre re ava bike ser niga bisekinin. Li gora peymana got Şahê Sultanê Osmanî Mihemed Sas, Hemedê Şişa bi dewletê hevpeyvîn re emze kiribû. Tiştek ji dewleta dewleta Osmaniyê re nemabû. Ji ber berê wê peymana Sîver hatibû nivîsandin, pirê perçê welatê Tirkiyê hatibû perçekirin. Di vir de Atatürk encûmenek netewî ne ji dewleta Tirkiyê re ava kir bibûre li Enqerê. Nema wî îtîraf bi encûmena a Stenbolê kir û nema îtîraf bi şahê Stenbolê kir. Xwest Ji nav re amadehiyê bike, bi dewletek Tirkî çilo ava bike, di serî de çû peymanek bi Soroşa Belşefî neh ser ketibû li Rûsyayê, peymanek bi wan re çêkir û vegeriya nava Kurda jî li wê dekê li Mutemerê Erderomê di sala 1919 de û Mutemerê Sîwasê 1919 de û ji 23 meha 70 1919 de û 11 meha 1919 li Sîwas û Erderomê gelek Kurd jî dendora xwe û da xuyanîkirin û ev dewleta Tirkî nema a Tirkayî dewletek xwest ser weterekî bilêzin û yan dewletek em dînî mê kar bikin û em ê dûrî kes dewletek Tirkî ne ji Tirk hatine re dewletek ji Tirka re ji Ereba re ji Misilmana re çi kesek dewlet vê dewletê de hebe. Vir de çi dewletê li Lozanê xwestin fêm kirin û ev ya berê xwe dayî şoreşa Belşefî. Ev dewlet şoreşa Belşefî jî neh dewletek ava dibe, Rûsya dewletek bihêz e. Xwestin ki. Tirkî ji paş Rûsa bikişînin têxin sînorê şuyuetiyetê di komûnîstê de. Atatürk jî li gor fikrê xwe zanîbû çilo bi Kurdar bilîz. Ew wan dûrî ser meterê dînîn û Kurd bêtirî mesela olê û dînê xwe girêdayî ne û nema dewleta Tirk ew dewleta Osmanî ewa tenê ji Tirka rê tişkî Kurda tê tune wer em ê dewletekê bi hev re bi hevbeş ava bikin. Dewlet Lozan hat nivîsandin Lozan jî Tirkî ji Sîver hîn xerabtir kir. Yani çilo peymana Sîver li ser Tirkî hat nivîsandin ser wê çaxê çaxê Sultana Osmanî de wî bêtir kêm xistî xist ser aliyê Tirka de. Yani ew deriyên deryayî ê Bosfor û Derdenîl devjê qeriya ser leşkerê Tirkî wî çawa kêmbûnê tê xiwarê wan de Yani mesela petrolê û derxistina petrolê yani. Belê mamoste ha ev oka bêjî ev ya navaroka ew bendên 147 ku jê çê dibe Peymana Lozanê lê wek niha wek sedem ena te kenem kir te got jî ew sedemek jî hindurîn hebû. Belê. A ku wek kongreyê Erderomê û bi kongre dî ku Kurda re a ev yek jê bû. Wek wek ji bo wek cara bi kurdî dibêjin ji bo cilikê ji bin ji bin kurda kurda bikişên mesela kongresî kongresî verê yani em gor ku ana te şirove kir pêwediya Ataturk bi dewleta Sovyet re a ku nûjen çêbûyî û mesela Brîtanya û Fransa ku wan wî jî bikişîn ev bê wek sedemek herî giring ji bo li derxistina Lozanê. Yani em bibêjin bêhtir Brîtanya û Îtalya wa dixwest Zû vê kongirî li dar xîn. Erê mamoste ana mesela te li neqşeya Tirkî binere di çaxê ana evaya a Sykes-Picot yanî çi ji dewleta Tirkî di vir de mabû. Paşî ev Ka wê wê şanî temaşe wana ka mamoste ka dim ez ê dêm ser ber kamîrê. Ez bi hêvî me hevalê me derhêner kamîrê dêne ser. Ev jî di neqşeya Piştî Cenga Cîhanê bi ser ket ev jî Îtalî ne, ev jî Frensî ne, li vir Yûnanî ketine aliyê Edirnê û Stenbolê ne dî tenê ev mayê ji Tirka re. Te nas kir. Yanî Atatürk xwest nexşeya Tirkî gibûlo bî tiştî ji dewleta Tirkî namîne. Xwest lîstekê bilîze ji dewletê bi serketî bê hûn çi dixwazin okey ji were. Yanî wek bê şert û merc. Bêjin ew sedem girêdayê bi kongrê Sîver ev ev Helbet helbet yani mamoste bin ev ya di vir de yanî dewleta Sîver de hinek mafin dan Kurda yani ew jî ne mafê herî pir bûn yanî li gor nexşeya hat nivîsandin xerîteya hat dan Kurda tu nikaribêjî yanî dewletek ji Ji Kurda re dewletek xurt bû yanî bihêz bû ema perçakî biçûk dan Kurda. Ev perçê hat vê dekê de ji vir dan Kurda yanî ji vir heya vê dekê. Yani ema tema Kurdistana Bakur ji vê dekê tê ji serê Edana û Mêrsînê heyanî digê nêzîka Deryaya Reş biniya Trabzonê re û wilo dige sînorê Ermînya û Georgiayê. Yanî çi ji Kurdistana Sor bike ji Kurdistana Bakur ev tenê dane wan. Wî xwest vê jî ji destê wan derxe. Hem ev jî piraniya Tevî kîmayiya wê wê erdnîgariyê ew ew xarita ku ku hate pêşkêşkirin ji sîfarê re. Tamam, tamam piştî wê kêmaniyê ji ber ke li jora Kurdistana Bakur jî re piranî û wîlayetên Kurda Yanî Ermeniya destê xwe danîbû ser li gor ber li gor peymana Sîverê xwestin dewletekê bidin Ermeniya jî xwestin dewletekê bidin Kurda jî. Di vir de mabû mesela Stenbolê û Edirnê û wîlayetê jor destê Yûnaniya de bûn. Xwest emzakê bike lîstekê bike him bi hundirîn re û him ji aliyê derve di û ez ji wir dibê hûn çi dixwazin ez bi we re tenê xaka Tirkî li min vegerînin. Lê lîstek lîstek lîst Nû ji xwe navê cengekê çêkir ku cenga a istiqlalê yani cenga serxwebûnê. Tiştek navê cenga serxwebûnê tune bû yani. Yani wê çilo Atatürk li wan dewletê zilhêz wextek ku Osmanî bi quweta xwe bûn û bi Elmanya re şer jî aliyê wan dikirin tiştek tê nema û tev dirixwe. Mayê Atatürk karîbû tenê wê wê dewleta Tirk ji nivre vegerîn ser xwe. Lê ema ji xwe re wilo da xuyanîkirin ji miletê xwe re ev dewletek di wê hingê dema ku artêşa Yonanî derbasî Îzmîrê bû. Îzmîrê û Stenbolê û. Ev wek bû wek şoreşekê ji miletê xwe re daxuyakirin ku şoreşeke ji bo serxwebûnê. Erê wî daxuyanî xwe kirin va min şoreşek serxwebûnê me ava kirî ema di ber re wî tenazul dikirin. Wan ji dewletê hevpeyvîn re ji ber têkilî bi Rûsa jî re çêkirib şoreşa Belşefî nihere. Li vê dekê komûnîst serketiyê dewletê Rojhilatê Ewropa dixwestin Rojavayê bûre xwestin gê Tirkî bikin sînor di navbera xwe û Rûsya de ne beşek bibe beşek ji Rûsya û têkiliyê bi Rûsya re bikin li hemberî Ewropa. Belê. Mamosta Sîpan anha wek mamosta Saran jî daxuyanî kirin û sedemên yekser ku bo bingehê jî li darxistina Peymana Lozanê. Em dikarin bêjin sedem ne ne yekser hebûn. Sedem ne raz hebûn, mixfî hebûn, veşartî hebûn ku Peymana Lozanê bi vî hawayî derket. Mamoste ji xwe Peymana Lozanê 1923 hat dayîn. Yanî heger em berî wêna lêkolîn bikin, binirxînin çawa hat danîn Wê çaxê sedemên ne yekser jî wê bên xuyanîkirin. Yanî meselen em bêjin 1916 demê Sykes Picot de terefek jê jî Rûs bûn. Ji xwe êgo Sykes Picot eşkere kir bêtirê wêna Rûs bûn. Piştî eşkerkirina wêna û piştî vekişandina Rûsa ji. Belkî bibore mamoste piştî ku ne ji şoreşa Belşevî be belkî ew Bendê wê belkî eşkere nebûbana jî. Belkî eşkere nebûbana jî. Ji xwe piştî wê jî 1917 ew şoreşa Belşefî jî hat. Rastî jî di wir de guhertinek di nav hevpeymanê de çêbû. Yanî li cem Brîtaniya û li cem Ferensiya wana jî ji bo ku hegemonya xwe ya jî seytara xwe li vê mentiqê bikin, Rojhilata Navîn bikin, wê çaxê guhertinek li wan wan jî çêbû. Yanî hesabatên wan dî jî hatin. Bêtirê wê çi bû, çawa Tirkiyakê ava bikin, bi wan ve bê girêdan, bêtirê wê na li hemberî Rûsa wek dîwarkî be. Yanî ev bû di mejiyê wan de. Kî li hemberî wê na derdiket, yanî bêtir kî wek bê terefê ku du terefê laibê reîsî bûn, Kurd bûn û Tirk bûn wê çaxê. Rastî jî yanî belkî Mistefa Kemal Atatürk karîbûn wîna Têxin wê çarçoveya dewletê emperyal di yan jî hegemonya xwe de ku çawa karîbin wêna di pêşeroja sedsaliyê bê jî bihêlin wek dîwarkî li pêşiya Rûsa bi. Piştî wê jî me dît çawa ket NATO de û çawa Gladio jî hat avakirin. Ev jî jî sedemên wê nî neyekser bûn yanî çawa karîbin Peymana Lozanê bi dar bixin bi şiklê ku wan tehdîd kiriye. Em bêjin jî berî wêna mesela mutemerê San Remo hebû piştî wêna jî Sîver hebû. Ew hemû jî wek çawa bû ji bo berjewendiyê xwe bi kar danîtin yanî. Ev bûn sedemê neyekser em karin vê bêjin yanî. Mamosta em dikarin bibêjin ev sedem yanî ana meselen Brîtanya û Îtalya û Fransa ew dewletê ê hevbend Dema ku ew wisa metirsî dîtin ku Tirk bi ser Sovyet de herin, wek dewletek weke bijî nûjen û xwedanê hêzek mezin wê wê li hemberî wa bisekinê. Em dikarin bêjin ew têkil ew ew hevpeymana Sîferê dibê wek sedemek giring û neyekser di aliyê hevpeymana Lozanê de. Ji xwe ew bû yanî sedemê neyekser Sîver bû yanî em karin vê nabêjin ji bo Lozanê Sîver bû. Tişkî dî jî hebû yanî min bêjin mesela Musil. Musilê çi qeyse Brîtanya bispêr xwe yanî Brîtanya seyterê li ser bike ji destê Tirka derxe ew jî sedemek nebû başer bû neyekser bû yanî ji bo peymana Lozanê û ji xwe hat kirin jî yanî piştî Lozan hat li dar xistin hidûdê wênî cografî hatin tersîmkirin wê çaxê Brîtanya destê xwe danî ser Musilê jî a ku berî niha di bin destê Tirka de bû yanî. Ev bûn sedemên ne yekser yanî em karin bêjin yek jê ji bo bandora Rûsa li Tirkiyeyê nebe yanî îmtîdada wêna bi Tirkiyeyê nebe ji xwe metirsî kengî jî çêbû wexta peymanek di navbera Tirka û Rûsa de jî çêbû ew metirsîk bû yanî ji bo Brîtanya ev ji xwe re dîtin û a di jî mesela Mûsil bû A tiştek dî jî belkî mamoste jî anî ziman hilwişandina xîlafa îslamî di pêşerojê de nebe Mesela em bêjin laibik reîsî ku Rojhilata Navîn bandor bike. Yanî avakirina dewleta Tirkî bi vî şeklê ku peymana Lozanê hat resimandin berjewendiyên xwenî sedê sala. avakirin. Yek yê jî yanî nedemokratîkirina mentiqê sedê sala ev pirsgirêkên ku em niha tê de jiyan dikin hemî jî bandora Lozanê bû heya kişand heya niha. Belê. Mamoste Salan, anha te behsa ew erdnîgariyên ku hatin pêşkêşkirin ji Kongreyê Sîfarê re. Anha em dikarin bibêjin ew ew çi cudahî di wê di wê hingê de di navbera Kurda de çêbû li aliyê projeya Kurdî di hundirê Kongreyê Sîfarê de. Ku bû sedemek ji sedemên pûçbûna yan bêjin lawaziya rola Kurdî di wê kongreyê de. Di wê demê de Şerîf Paşa hemî statuyê Kurdî û partiyê wan û hêz û eşîretê Kurdan Şerîf Paşa hilbijartin ki bibin ew serokê fraksiyona bi navê Kurda tev di her amade bibe li Kongrê Sîverê bi navê Kurda biştexile. Li wê dekê wî nexşe nexşeya Kurdistanê bir ji wê dekê re da Mutemerê Sîverê li vê dekê ev nexşeya Vî hevalê me darên her belkî kamîrê bîne ser vê Ev nexşeya kesk ji vir heya vê dekê ev nexşeya hatibû pêşkêşkirin ji aliyê Şerîf Paşa de ji bo Mutemerê Sîverê bin û ev ya bi xaka Kurdistanê ji xwe berî niha ji me got li gor xarîta Kurdistanê nexşeya Kurdistanê Piraniya ji aliyê Malatya û vir de heyatê bigê Adanê û Mêrsînê ev e tevlî neketî aliyê Bakurê Kurdistanê dir dimlê Kurdistana xaka Kurdistana Bakur de. Bi aliyê Tirka de çû ya bi aliyê Bi aliyê Tirka de hat berdan. Ji Firatê Rojavayê Firatê û vir de tevlî hat bi aliyê Bifçîka. Ji xwe li jor jî ji aliyê ji Wanê û derkev heyatê bigê sînorê Ermînya û Corca ev tevlî giş bû aliyê bû bû beşê Ermenî. Yani ji Mûş û Qers û Erzirom û mana ketin xaka Ermî. Bibûre dewletek a Ermenî nih bê avakirin. Şerî baş li wê dekê wî û Boxos Nubar Başa têkilî bi hev re kirin ku em her du kêmnetew in. Em divê em her du destê xwe bidin hevdû em karibin em Perçakê ji xaka welatê xwe em ava bikin lê ema mixabin yanî heta di wir de nakokî ketin neqeba ji ber wefdekî din ji Kurda çûbû bi Emîn Alî Bedirxan, Mîr Emîn Alî Bedirxan wî jî ev nexşe pêşkêşî Sîverê kiribû. Yanî bala xwe bid her du nexşa yanî çi nexşe çi cudahî di neqeba her du nexşeya Emîn Alî Bedirxan dikare bêje bi tevahî Kurdistan e. Kendava Wanê ew behra Wanê ev ev tê derya Wanê derya Wanê ya vê dekê li vir û heta bi wan nakeve sînorê nexşeya Şerîf Paşa qediman ji ber nakokî neqeba her du jî çêbûn û çilo te Wan û hemî wîlayetê ser Wanê re te destê Kurdan berda te da aliyê Ermeniya. Evana yanî her du nexşe yanî heta li wê dekê Şerîf Paşa wan jî rastî xwe giyandin George Clemenceau yaxî em wala Tirk ê Fransî ê Fransî û Tirk ferza dibêje em Kurd em ê mafê wan bidin wan em ê bi biratî bi hev dûr bijîn yanî ev sedê salan bi hev re ne kuştin û talan û wêran tiştekî ji me nakin ew ferzan wek dibêjin propagandakê çê dikin em dixwazin welatekî ji xwe re serbixwe ava bikin piştî ev qêse salekî em bindest in yanî û em ê alîkar bi we re yanî ser de aliya dilîstin rastî yanî dewletên zilhêz wê çaxê mixabin çi jî di wir de çêbû. Lê biryar dawî mamoste biryar dawî hat standin ji bo serxwebûna Kurdistanê. Biryar wê çaxê di Sîverê dan û ev ji ji Rojavayê Firatê heyanî tu bigê Hekarî û ev ya bi xaka Kurdistanê çend wîlayet yani ne wîlayetê tevahî gişî. Ama çilo çêbû te dî berî wê çaxê reîsê Amerîka di 1918 de Woodrow Wilson te dî 14 mewde daxistibûn di mada 12 de jê û mafê çarenûsî Mafê çarenûsî ji kesên ne ji netewa Tirkî re karibe ji xwe re mafê xwe dewleta xwe biçespînin. Belkî ew kongrê Sîfarê bêhtir li ser ew sergihên ew mebedê Wilson bêhtir. Êrê ser ne mişkile çilo çêbû Wilson di wir de tedî dewleta wî wîlayeta wî bi dawî hat. Ew nema yanî ji riyaseta Amerîkî ket. Rûsya jî di mutemerê Prest bi Elmanya re mutemerê wî. Rûsya û Amerîka hevdur qed Rûsa û Elmanya hevdur qedan piştî cenga cenga yekê di 1918 de wê çaxê te dî got eno ez ji dev ji şer biqerim. Şoreşa Belşevî bi ser ketibû, Qeyser rûxiya bû. Wê ji biryar dan û tu veger. Yani li gor peymana Elmanya wê çaxê û Rûsa hevdur qedan û tu ji dev şer biqer tişkî me bi dor nemayê. Taban jer alîkar danê û bela Lenîn jî ji menfa xwe ji Swîsra vegere Rûsyayê jî. Ê di sîver de ji bo wê peymana Rûsa û Elmanya hevdor îmze kiribû nema hiştin ki Rûsya bê sîverê. Û Wilson jî dev ji riyasetê jî qeriyabû ew jî nema Amerîkî dest sîver kirin. Ev jî Kurda bû. Ê erê ew jî yani her dewletê zilhêz bûn. Kewdanên wê heyamê ne li berjewendiyê Tamam her dewletê zilhêz bûn yani ew jî ji wê çaxê jê ketin. Ê ma destê kê destê Brîtanya de û Fransa de. Yani erê İtalya bû wan re bûn, Yaban bû wan re bûn, dewletên din hebûn bû wan re. Ama ê herî sereke bûn, bandor bûn Fransa û Brîtanya bû yani. Belê. Mamoste Sîpan anha bi rastî ji xwe her kes dizanê ku Lozanê bandoreke wê pir hebû li ser kêşeya Kurdî. Ew ew em dikarin bêjin ew nîr û kewdanên ku piştî peymana Lozanê çêbûn û bandora êna hişt ku bandora êna erînî bû li ser kêşeya Kurdî ta sed salî ku ser derbas bû. Mamoste ji xwe em heger em Lozanê lê binerin navaroka Lozanê binûdê wêna 143 bend yek gotina Kurd jî derbas nebûyî. Tersî wê na tu binere. Belkî heval jî anî ziman. Em bêjin sîverê de tu wek Kurda tu wek gel wan qebûl dike. Yanî sîverê de her çi qeyse em bêjin di asta qanûna duwelî de yanî Kurd wek netew hatî qebûlkirin li ser cografîkê jî jiyan dike. Her çi qeyse jî kêmaniyê wêna hebûn di alî cografiya wêna de jî lê bes di dîroka qanûna duwelî de gavik baş bû yanî gavik pir baş bû. Tu tê Lozanê tersî vêna hemî jî yanî tu hemî jî vêna bin pê dike civaka navdewletî em bêjim serkêşiya Brîtanya û Ferensa wek Kurd di bendê yanî di gotinik Kurd jî di 143 mada de jî derbas nebûye. Rastî di wergerana wê erebî tune. Tune ye. Ji xwe ne bes wilo jî yanî wek kêmnetew jî wan nedîtine. Yanî ana em bêjin feslê siya de hîmayet li eqeliyat heyî parastina Kêmnetewa di wir de jî wek tirka wan dîtine ne wek kêmnetew hatine qebûlkirin yanî. Ji bo vê jî em dibêjin yanî peymana Lozanê em dikarin vê bêjin yanî Kurd kirine tirk. Yanî tu netewkê te berî niha wana qebûl kirî wek netew tu ana wana qebûl nake. Ev jî wek civaka navdewletî bêtirê wêna Brîtanya jî ya Ferensa jî berpirsyarê vêna ne li hemberî gelê Kurd. Dîsa jî em yanî çi jî kir Lozan coğrafya Kurd ya jî hebûna Kurda xist xeterîkê de. Delîlê wê jî çi bû piştî Lozanê bi xwe jî piştî Lozanê bi xwe jî gelek biryar hatin derxistin. Hikûmeta wê demê Mustafa Kemal Atatürk biryarên derxistin li dijî Kurda yanî meselen Em bêjin qanûna matbuata derxistin ê ku Türkçe vatandaşı yanî tiştên wilo derxistin yanî konuşu yanî ê ku bi zimanê ji bilî zimanê Tirkî biaxive çênabe ya jî qanûna matbuata derxistin yan jî em bêjin qanûna ehzaba derxistin hemî jî li dijî netewkê bûn li dijî Kurda bûn. Em bibînin jî yanî piştî wê jî şoreşê ku hatin lidarxistin jî yanî meselen bêjin demê Şêx Seîdê Pîran Çawa komkujî pêk anîtin geliyê Zîlan bi yan jî em bêjin Dêrsimê bi. Ev hemû jî yani li pêşiya kê dihat kirin? Li pêşiya van dewletê ku li ser peymana Lozanê jî îmze kirine. Ana di bandenin Lozanê de hene yanî belkî bêtirê wê 37, 38, 39 di wî beşê ana ku me got parastina kêmnetewa. Her çi qeyse jî Kurd wek netew jî qebûl nekirine, kêmnetew jî qebûl nekirine bes çawa hatî xêzkirin. Ji bo gelê Tirkiyeyê ê ku tê jiyan dikin divê mafê wan î azadiyê hebe ya jî bê temyîz navbera irq û dîn û nizam çi û nizam çi û nizam çi de. Ters yanî binpêkirina wêna piştî Lozanê bi xwe bû. Wexta Kurd qebûl nekirin bi zimanê wan, bi çanda wan, bi hebûna wan a. Ev jî gunehek bêtirê wêna Brîtanya û Ferensa berpirsyariya wêna dikin. Yanî em dikarin vê bêjin Lozan bandora wêna Qirkirina gelê Kurd bû yanî. Qirkirina gelê Kurd bû di sed saliya niha. Ser asta di dirêjeya dîrokê de ev sed sal derbas dibe. Ana 24 ê mehê wê sedsaliya wê derbas. Sedsaliya wê diqede. Piştî sedsaliya wê derbas jî bê hîn ew kêşeya Kurdî ji aliyê dewleta Tirk ve wek dewlet, wek milet, wek netew hîn tiştek jê nehatiye guherîn. Lê em dikarin bêjin a li ser asta navdewletî guherîn baş çêbûne. Mesela li aliyê Fransa, bêjin Amerîka, dewletên îro pirsgirêka Kurdî li ser asta navdewletî tê te gengeşekirin û tê ber ser masa çareserkirinê car carinan. Mamoste em vê nabinêrin mane berî Lozanê jî belkî heval jî anî ziman çi danûstandinê mutemerê silh de bi ya jî mutemerê Parîsê bi yan jî Sîwerê Sîverê bi yan jî em bêjin Amasya bi Erzirom bi hema jî yanî tu li helwestê dewletên wek Fransa wek Brîtanya tu binêre çawa Kurda qebûl dike wana bi war dide û distîne. Yanî mixabin ev wek Brîtanya û Ferensa hişmendiya wê ku dewletê wek bê hegemonya xwe ava bike di mentiqê de hîn jî berdewam e. Delîlê wê jî çi niha ev qa guhertinê niha çê dibe û berxwedana ku gelê Kurd kir li hemberê meselen hêzên wek DAIŞ'ê bi yan jî em bêjin îmtîdada Îranê bi yan jî Ev qa berxwedana ku hat kirin jî hîn jî Kurda wek netew, wek em bêjin wan qebûl bikin di maseyên navdewletî de hevpeyvanên hevpeyvînên siyasî bi wana re girê bidin hîn jî mixabin nebûyî. Yanî wek Lozana berê 1923 niha jî ew jî tirsik heyî ku bê tikrarkirin. Ana her çi qeyse em bêjin Kurd ji xwe re tecrîbek baş girtine, her çi qeyse kêmaniyê wê demê hebûn, em bêjin aliyê rêxistinên civakê di yan jî em bêjin îrada siyasî yan jî em bêjin helwestên eşîrtî û qebelî û nizam çi nizam çi niha jî belkî nemayê, belkî ew nemayî, erê nakokiyên siyasî jî hîn heye. Belkî gavin baş Kurda avêtine di vê merhelê de, bes hîn jî ew hişmendiya meselen dewletê Brîtanî û Emrîkî wana jî hîn jî berdewan ne. Mixabin yanî hîn jî berdewam e. Ev gunehê ku wê demê kirine ew tirsa ku heyî niha jî wê jî bikin yanî. Ji ber vê jî divê em Kurd em hayê me jê hebî yanî kêmaniyê ku em di wê demê diketêne em niha têr derbas nebin. Belê. Mamoste Salan anha Em çi qesî em Kurd em dibêjin bandora Peymana Lozanê li ser Kurda hebû. Kurda Kurd tar û mar kirin di aliyê wê a kêşeya wê de. Bê çawa ana mamosta Sîpan jî got. Bê çawa Sîferê biryar hastandin bo serxwebûna Kurdistanê wek miletekî xwedî netew û ser cografya xwe Lozanê berovajî jê Ta navê Kurda jî tê tune. Ana li wê li beramberî wê jî gelek nivîskarê bi taybet nivîskarê ereb dibêjin û tirk bi xwe jî dibêjin dibê Lozanê gelekî bandor ba kiriye û gelekî em lawaz kirine û te jî ew serokê dewleta tirk a dagîrker Erdogan di her gotareke xwe de behsa Lozanê dike. Wek tê xuya kir ku piştî Lozan bi dawî bê wê car dî cilka xwe a Osmanî li herêmê belav kê. Gelo em wisa em dikarin bi çi awayî wisa şirove kirin Lozanê? Vina mamoste ana wek Erdogan ew ji xwe propaganda ki timî çê dikin û em va sedsaliya me qediya û em ê Lozanê wê bi dawî bi li gorî nû yasayan jî bi Lozanê ti biryar tune nû bi dawiyayê bê piştî sedsale. Yani qanûnî bendek tê tune nû ev Lozan sedsalê biqede Lozan bi dawî dibe. Lê ema ew ji xwe ser vî xetê dilîzin û propagandakê çê dikin li gor miletê Tirkî yanî teben ji ber miletê derve zanin bê çi ye. Ama ê kesên yanî nivîskar ne ereb û hinkî din mesela dixwazin wela te'del dewletek Ji xwe ji aliyê xîlafa Osmanî dixine wê wê çarçoveyê de. Ew kesin yanî nêzîkî wî fikirîn yanî nêzîkî wê jê jê sûd û fêdê dikirin yanî ema kesin yanî ew dibêjin Ixwan el Muslimîn ew wê nêzîkî vê Van kesên radîkalî nû em dewletek Tirkî de ew sultanê Osmanî bûn ew dewleta girtiwa hemine tew dibin destê wê de bûn ew deyamê heger me vegerin paş û Abbasiya Umewiya piştî wê Osmanî hatin dewlet pirê wan bi destê wan de bûn hudûdê wan ji Ewropa û tev dabû ber xwe. Ama li ser Tirkî sûd bû ne tehdahî bû. Ji ber berî Lozanê Tirkî nemabû. Hinekî ew ji wek dibêjin Anadola Tirka zêdî wê destê Tirka nemabû. Tenê berê wê di aliyê Deryaya Reş tenê de jêr mabû. Te deryayê avî aliyê Bosfor û Dardanîl wana ji destê wê de hatibû derketin. Behra Marmara ji destê wê hatibû derketin. Nema nêzîkî ne Derya Spî û ne Derya Îca bû. Dema ku mirov tê bendê Lozanê û tê ser pêgihê û jîwariyê waqe Hemû berovay ji hev bû. Ana bendek jê dibêjê dibê parastina wek Arzasokis û ê Yunaniya di hundirê Tirkiyê de. Erê. Û Yunan jî ku parastina ew weke dibêjê ziyanê negihin wan netewa Tirkan li wê herêmê. Erê, Musulman Lê piştra hevpeyman çêbû navbera we de van Hev bela kirin. Van Yunanî hat vir Musulman. Ê bandek jê dibêjê dibê çênabê Tirkiyê weke weke dibêjê Naftê ji binê erdê derxê. Tevî Rûsya Tirkan derxist. Yanî em bibêjin dema ku mirov tê li gor bendên ew madeyên Lozanê mirov tê tê ku wek cara dibêjin bi tenê bes tenê ew xam li ser pelikê. Tamam. Ew mebesta wê a sereke a din bû. Heme peyman çi peymana heyî 100% bi cî nayên. Xasten ku ew peyman li dijî hinekî din in. Dilo dilo bi hevdu binivîsin ser hesasê kes dijî tedayî li hinkî din bibe. Yanî ana çi peyman çêbûyî bi 100% pê hatî. Lozan jî heme tiştê bi serî nehat û Sîver jî heme xwe xwe Sîver têk çû. Yani piştî Sîver Sîver ne bes Li Dilozanê têk çû. Sîver berî wê yani ana peymana Enqera di 1921 de di neqeba Fransa û Atatürk çêbû. Wê çaxê piraniya yani ew sînorê hatibû nivîsandin ji sînorê dewleta Fransî destê xwe danîbû ser. Destê xwe lê lê jî vegerandin. Ne bes û îtîraf kirin û wê jî nû Tedî dest bo ew intidaba Frensî li ser Sûriyê Tirkî jî pê qebûl bike bi şekilekî şêweyekî qanûnî yasayî û tev destê te de yê ji ber Yani bibêjin ana ev ev e hevpeymana Enqerê di navbera Fransa Enqerê de Ez bîbîm hevalê me derhêner kamîrê dênê ser vê pelikê ev xerîta hanê ev erdnigariye. Ala ev ev e hevpeymana Enqerê di navbera Fransa Fransa û ji bo van Tirka çêbû ev ev xakaya yanî ev berî Lozanê bi 1921 de ji bo ev razîkirina Fransa. Evaya ne destpêka razîkirina û Tirkî ji dûrî Rûsa bixin. Yên tişt bi tişt didanê. Mana ji li gor vegerin û olî Yunan girêdayî Ewropa hem bi alî ola xwe de hem alî xaka xwe de. Belê. Ezmîrê û derdora wê û Stenbolê û Edirnê û wilayetê jor bi tevahî û heta wek bê deriyê ew ê herî giring ê avê ji destê wan derxistin vegerandin Tirka bi ji bo xatirê haziriya Lozanê dihatin kirin. Yên nû Lozan wilo çavê xwe ji xwe vekirin û dekamê peymana Lozanê deynin em ê vî tiştî bikin. Yanî binana di ji 1919 de Yanî generalekî Brîtanî hebû cil gotin General Major Edward Noîl. Misteşarekî İngilîzî bû ama gelkî dostê Kurda bû. Yani heta misteşarê Mehmûd El Hefîd bû jî heyanî peymana Qahîra. Heyanî 1921 ew jî. Yani rahişt xwe û çû. Rolayî bi xwe jî di peymana Sîfarê de jî berkê hebû ev ya. Ev vê dayê hate dîl ew li Iraqê bû ew ya li cem Misteşarê Mehmûd El Hefîd bû. Tiştê got çû Kurdistana Bakur li Kurdistana Bakur jî çû cem Emîr Alî Emîn Alî Bedirxan û li wê dekê Celadet Mîr Celadet Bedirxan û Mîr Kamîran Bedirxan pê re geriyan li nava hoz û eşîrê Kurda in û divê hûn tiştekî bikin ji Kurdetiya xwe re. Yanî heta wî nivîsandibû çend xak xal nivîsandibûn ji bo Kurdistanê û qedimandibû ji ji Brîtanya re. Nû Kurdistana A Kurdistana Iraqê bela bê çêkirin merkeza wê Silêmaniyê paytexta wê Silêmaniyê û tevahî niha muhafazat û wilayetê Kurdistanê ji Xaneqînê heya bi Zaxo, Duhok û Silêmaniyê û Kerkûkê ev tevlî wê bi. Bendê di diwa tevlî Mûsilê bil kamil û merkeza yê Mûsil bi ev jî Kurdistan bi û ya bendê sisiya nû Kurdistana Bakur yanî paytexta wê Diyarbekir bi Amedê bi û heya imtîdada cê Kurd lê hebin belav Kurdistan bi. Û nefsa van benda qedima ji hikûmeta Brîtanî re di nav 77 bendê din nivîsandû ji bo dema Kurda yani heta. Misteşarê siyasî yê Brîtanî li Stenbolê navê kiribû Lawrence li Kurd. Lawrence Kurd belê. Te nas kir yanî ev ya gotibû yanî wek ji Kurdar kar dike wilo ji Brîtanyar kar Kurd bi xwe belkî wisa ji xwe nekir. Ji xwe dema li Bakurê Kurdistanê kar dikir nava wan hoz û eşîrê Kurda û rewşenbîrê Kurda. Atatürk jî wê çaxê li wê dekê bû yani ew jî di haziriya mutemerê Erderomê û Sîwasê jî dikir. De'w li Brîtanya kir ku divê ev kesê han ji vir derkeve. Bi şexsî wî ku ev ya ji ber vir mîne heyekî şoreşekê vêxe ez neh wan dim ser hevdû. Ji ber lo heta yanî têkçûna Sîverê ji ber yanî hîna ew nakokiyên Serokê hozê Kurda, serokê eşîrê Kurda yanî herekê dixwestin û ew ji xwe re yanî xwe Atatürk çi dewlet da wan heta çaxê Osmaniya ji wan digot ev îmara ji we re ji wir ji layê wer layê wer bi dû hevdû di xelas xê hûn dimin sîwana min Osmanî berê ji Kurda re Atatürk jî wisa tamam yanî bine ji dev ji ji welatê xwe ji wir qeriya bû hatû peymana xwe li Erdonomê ku li Sîwasê çêdikir li wir Kurd dan hevdû ji bo ku piştgirîkê bik û her wiha Van kesê dora xwe bişîne, haziriya wan dike dişand dengê wan û civînê xwe tiştê xwe dişandin ji Ewropa re. Gono em Kurd û Tirk biran e yani tişkî nakokî neqema me tune yani. Ew mebest hemû jê sîfer. Sîfer têk here. Belê. Belê mamosta Sîpan ana bi rastî Wek baş hat xuyakirin di vê serdema dûdirêj de ku ser Lozanê de derbas bû, bandora wê ser kêşeya Kurdî û bê çi lîstik hatin kirin û bandora ê ku erênî jî bû ji bo têkoşîna gelê Kurd ji bo pêkanîna mafê wa yê çarenûs. Gelo em bibêjin aha piştî Bi dawîkirina sedsaliya Lozanê. 24 ê meha vê tîrmehê de wê sedsaliyayê bê qedandin. Gelo çi bêjin mucîbatê, daruratê pêw tiştê herî pêwist giring ji Kurda re ku dakaribin sûde ji vê serboriya dûdirêj bigirin. Mamoste ji xwe wek me anî ziman yanî Lozan Yanî ji milê qanûnî di şer'iyeta wêna ji bo gelê Kurd tune yî. Ji ber çi? Ji ber îrada wana tê tune bû. Yanî îrada gelkî ku temsîla vê axê dike gelek resen bû Kurd em bêjin û her wiha û Ermen jî yanî temsîla wêna di Lozanê de tune bû. Kî hebûn temsîla wêna? Temsîla Mistefa Kemal Atatürk a ku serkêşiya netewa Tirk dikir, yanî netewek ji xwe kêm bûn hebûna wana, ne gelin resen bûn, ji Atayî ji Mengola Mengolya wana anîne, yanî îrada wana tê de hebû di Lozanê de, îrada Kurda tê tune bû. Yanî ev di milê qanûnî de çênabe îradak munferid Loza yanî peymankê çêke. Û em bêjin piştî wê jî yanî piştî ku Lozan jî hat nivîsandin. Di navaroka Lozanê bixwîne hemû bên piştî wêna binpêkirin hatine kirin. Yanî ji bo gelê Kurd gelek binpêkirin ji bo mafê Kurda hat pêkir yanî hatî kirin. Yanî em bêjin ne me got mada 37 38 got ji alî ziman û çand û wana asîmîlasyon bikin di hundirê civaka Tirk de. Em bêjin ji alî aborî di peymana Lozanê madak hey divê Şerq yanî wek bêjin di aliyê coğrafya Kurdî divê wiqêse pêşketî bi li hemberî meselen Stenbolê wana jî ev jî ji xwe nehat kirin. Islah şerqî hat kirin çawa meselen xelkin din anîtin û li sînorê Kurdistanê cî kirin. Meselen em bêjin mesela madak tê de hebû 27 ez bawer dikim di binûdê iqtisadî de çêna bi Tirkî wîlaya xwenî qedaî ya îdarî siyasî li ji dervî sînorê Tirkiyeyê pêk bîne û em hemû jî dibînin niha eksî wêna dibe bêtirê wêna mîsaqa milî wek bê gelek carî tînin rojevê. Derbasbûna wana ji bo aliyê Mûsilê û aliyê Başûrê Kurdistanê bi dehê kîlometra, 40 kîlometr, 230 kîlometr jî niha û 37 qaîdê wana ji Beşîqa bigir û nizam fîlekê nizam ev hemû binpêkirina Lozaneyê Hatay ana birine Lûya Iskenderonê. Evan ev ji xwe mîsaqa milî gor bi Tirkî ji xwe de tîne bala xwe bide mamoste qal kir. Hevalê me tarihêner. Kabîrê deynê ser Tedî ji dest pê dike û niha dibêje ji Helebê heyanî digê Kerkûkê. Ev ya a mîsaqa milî a niha yanî di wê çaxê de hatin danîn. Ama niha yanî hîn jî dî mîsaqa milî dirin yanî di berî çend sala de ev jî xwe hatû nivîsandin rojnameya a Guneş jî belav kiriye. Yanî zêdî mîsaqa milî Daketî di Sûrî de heya bi Tertûsê nêzîk bûye. Min giya sînorê Libnanê li vir jî piraniya Kurdistana Iraqê tevlî ji aliyê beşê Kurdistana Tirkî Îranê jî bi xwe re birî. Yanî zêdî mîsaqa milî û mamoste qal kir. Got dibêje ew hîn jî dixwaze zêdetir jî bi ber de. Ve xwe li gor li gor peymana Lozanê ev hemû tişt qedexe ye. Tişt qedexe ye mane xaka wê ev bû. Bendek ji bendê Lozanê heta ta mamoste ta ew risûmê got dibêjin Bendava ya ya navbera Behra Reş, Deryaya Reş û Marmara de Bosfor. Ku risûma nistêne ew Tirk ji roja roj de distîne risûma tê. Xwe Lozan di Lozanê dibêje her dewletek ê eleqedar bi Lozanê kare dawê li dewleta Tirk bike wexta binpêkirinên wilo bibîne. Me got binpêkirinên mafê mafê Kurd ji alî ziman û çanda wan a de. Mesela em bêjin madak jî heyî divê tu hurmetê ji tirbar yan jî ji gorar tu bidî yanî. Me dît jî meselen Tirkiyeyê bêtirê xwe gorê Kurda çawa meselen xera dike. Şehîdê Kurda li Efrînê û Serêkaniyê û li Serêkaniyê bi derbasbûna wê na meselen ji bo Efrînê û Serêkaniyê yan jî em bêjin ji Başûrê hemû jî binpêkirin e. Ana çi tê xwestin? Yanî ji xwe binpêkirinê mafê mirovan jî yanî. Peymana Lozanê bi xwe jî li dijî îlana hiqûq însan e, li dijî ehdê duwelî û dijî mebadi'ê meselen bêjin Wilson dijî gelek peymanên meselen peymana Ewropa ya jî dadgeha Ewropa a mafê mirovan ev hemû jî li dijî wê nayî. Ana çi tê xwestin? Di alî ji bo Kurda çi tê xwestin wek dirûratê got te, te zikir kir. Yanî şerek bê kirin, berxwedanek bê kirin hemû milî di. Yanî ji alî dîrokî di, ji alî hiqûqnas di. Çawa vê peymanê bînin, lêkolîn bikin, binirxînin. Li pêşiya Mehkema Edla Duwelî a ku pê eleqedar bi hevpeymanên navdewletî fedih bikin, binpêkirina wêna ji bo gelê Kurd di alî hiqûqî di rêk di vî alî dive bi wê baş be û ji xwe her wiha di alî siyasî di û aborî. Dibêjin belkî li Ewropa hewldan wisa çêbûne, navendek çêbûye bi şopandina wan ji bo vê yekê. Erê kar û xebatek niha tê kirin. Hêvî min ku ev kar û xebat ji alî Kurda re hevbeş bi yanî. Yanî çi ji bo Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojava, Rojhilat Yanî kongirek ji xwe berî niha behs dihat kirin kongirê netewî çêbibe. Bi rastî ez lêborînê dixwazim dem nema bi carekê re. Ez lêborînê ji her diya dixwazim dem wisa têra me nekir. Em dikarin belkî di rojên pêş de em xeleka dî bi taybet ji ser vê yekê çêbikin. Parêzer Sîpan Xelef ez gelekî spasiya dikim. Spas ser çavê me, ser serê me. Ji bo we jî spas dikim û ji hemû hevalên pişt kamîreyê jî spas dikim. Spas. Belê mamosta Salan Mistefa ez gelek spasiya te jî dikim bo beşdarî vê xelekê. Spas bo te jî, ji bo hemû temaşevanan û hemû karmendê Rojava TV. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din bimênin di xêr û xweşiyê de.